Niha jî li ser vê babetê Şelal Gedo endamê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ji Amsterdam li gel min e. Mamoste dema te baş be. Mamoste di destpêkê de ev rêkeftin çawa ye, wê kengî dest pê bike, dema wê çend roj in yan jî tu dem nehatiye destnîşankirin? Ez ê belkî agirbest îşev dest pê bike û dema wê jî her ne diyar e. Mumkin e eger ev agirbest cêbecî bibe wek ku biryar waye di baweriya me de tiştekî baş e û wextê ku hemû etrafê nîzaê wek ku tê gotin îhtîrama vê agirbestê bikin û karibin îltîzamê pê bikin bêguman dikeve xizmeta miletê Sûriya û dikeve xizmeta Sûriya de wek ku welat. Em tev dizanin ev serê pênc sala heta sê sala ev şerê ku li Sûriya berdewam e. Wextê ku şoreşa Sûriyeyê Silmî bû şoreşek çekdarî û hemû bû şer û bû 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 wek dibê xwîn xwînrijandin li seranserê Sûriya, di baweriya min de şoreş bêtir bi wî şerî li paş ket. Anhaka ev encama ku koalîsyon û rijêma Sûriya giyayêne di riya Tirka re û di riya Rûsa re di baweriya me de tiştekî baş e û koalîsyona Sûriya jî yanî nerîna koalîsyonê her ev e. Ême weko koalîsyon yanî li pêş deh deqe çarekek beyanek jî me derxist û me wekî dibê belav kir û me helwêsta xwe tê de xuyakirin gi ême weko koalîsyon em vê meselê wekî dibê deam dikin û em ji hemû fesailên Artêşa Azad û ji hemû çekdarên opozisyona Sûriya dixwazin gi îhtîrama vê agirbestê bikin ji bo ku guftûgoya siyasî, emeliya siyasî li Sûrî dest pê bike ji bo çareserkirina siyasî. Bo mesela Sûriya bi şer bahweriya me wa yê weko koalîsyon û xwe îtîlaf ge em ê nikaribin tiştekî li Sûriya bikin û bê guman wê her şer berdewam be. Wextê ku îrada rejêmê jî hebe îhtîrama vê agirbestê bê girtin di bahweriya min de hino hino meselê Sûriya wê ber û bi hilê diherin û ev qeyrana ha mumkun e ku kotayî pê bê. Baş e mamoste Şelal yanî we helwesta xwe diyar kir di riya daxuyaniyekê de weke te got. Lê li ser erdê ta çi radeyê grûpên we yên çekdar yên opozisyona Sûriyê wê pabendiyê bi vê rêkeftinê bike? Ê ku îmze kirine ser vê agirbestê bêguman ne em in, ne koalîsyon yanî bêtir ewan çekdara îmze kiriye. Ewan çekdara guftûgo kiriye li gel Rûsya û li gel hikûmeta Tirkiya û mumkin e wekî divê dirêk ne mubaşir e li gel rejêma Sûriya jî. Xwediyê îmzê ew in û di bahweriya min de Ew ê îhtîrama îmza xwe bikin. A di dwa yanî ê ku garantiya vê agirbestê dide bêtir Rûsya û Tirkiya ne. Wek ku em tev dijî zanin yanî nifûzê Tirkiya û tesîra Tirkiya li gelek beşên opozîsyona Sûriya a çekdar zor heye. Wextê ku Tirkiya garantî daye û rejêma Sûriya efwan hikûmeta Rûsya garantî daye ji bo ku rejêm îltîzamê pê bike di bahweriya min de ev agirbest Mumkin e ge necahê bibîne û em dibînin jî bi rastî ge eva ya şewqekî yanî di wê nefeqa tarîk û reş de ge ev pênc şeş sal Sûriye weko welat ketê ji hemû beşên koalîsyona Sûriya tê xwestin di behweriya min de ge dema vê meselê bikin ji ber ku ev mumkin e bibe bîdayet bibe destpêkek bo çareserkirina kêşa Sûriya. Gi bi sebeba wê bi sedhezaran miletê Sûriya penaber bûye, bi milyona xelkê Sûriya ji malê xwe derketine, bi sedhezaran xelk şehîd bûne, bi bi zêdetirî 10 milyon kes yanî nîvê sikanê hejmarê xelkê Sûriya wek ku em tev dizanin ê ku ê ku penaber bûye, ê ku li nava Sûriya wek dibêje bûye nazih ya derketine derevî Sûriya. Bo vê yekê emeliya siyasî ku itlaq bibe li Sûriya Di bahweriya me de tişkî gelekî baş e û ji hemû xelkê Sûriya tê xwestin, ji hemû etyafên şoreşa Sûriya, opozisyona Sûriya tê xwestin ke dema vê meselê bikin. Belê, gelekî spas. Endamê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê Şelal Gedo ji Amsterdam bi riya Skypê tu li gel me bû.